Zanîngeha Kurdî ya Online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Hemû rojên şemî û duşembiyê li me 24 ê bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin.